Dudo dudo nake çar, dike yek. Kurdistan her yek e, nabe çar. Qazî Muhammed di sala 1900 î de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Mihabadê tê dinê. Kurê Qazî Elî ye. Li ba alimên Mihabadê yên herî sereke perwerdeya ziman, ol, siyaset û felsefeyê werdigire. Bi zimanê îngilîzî, rûsî, farisî, kurdî, erebî, fransî û tirkî jî baş dizanibû. Piştî wefata bavê xwe bû qaziyê Mihebatê. Piştî sala 1941 dibe serokê Partiya Demokrata Kurdistan a Îranê. Di sala 1946 an de piştî ku Mele Mistefa Barzanî jî alîkariya leşkerî dide Qazî Muhammed, 22 rêbendanê Komara Kurdistanê ya Mihebatê ava dike. Paytexta Kurdistanê dibe Mihebat. Meclîs tê avakirin û Qazî Muhammed dibe Serokkomarê Kurdistanê. Komara Kurdistanê 11 meh li ser piyan dimîne. Di berfanbara 1946 an de ji aliyê dewleta Îranê ve tê dagirkirin. Serokkomar Qazî Muhammed û hevalên xwe di siyê Adara 1947 an de li bajarê Mihabadê li meydana Çarçira têne dardakirin.